Silav roj baş hevanlo hevîdar merkez baş e hûn tev selametin îro dixwazim bültenekî di derbarê Rojavayê Kurdistanê Sûriyê pêşkêş bikim. Hûn zanin ev demekî ye li Swêdayê komkujî pêk tê hêzên cihadîst yên hem derdora destşedê Hetêşê û hem ên girêdayê hikûmeta demkî ya Şamê. Her wiha çeteyên girêdayê dewleta Tirkiye pir bawekî hovane êrişê Swêdê kirin, mal û milkên wan talan kirin. Derdora hezar kesî jiyana xwe ji dest da elbet ji her du aliyan. Niha ev mesele ber bi çareseriyê ve çû hinek agirbestek heye Amerîka ket dewrê. Di vê navberê de tabî yek ji wan perçeyekî wîşarî êrişa İsraîlê ya li ser Şamê bû. Êrişê hin hedefên Hetêşê yê derdora Swêdê jî kir ji bo ku hinek milletê durzû nefes bigire, bîn bigire. Rûspî kesayetiyên girîng ê civaka durzû bang li Qesedê kirin ku korîdorekî vebike di navbera Dêrezorê Rojavayê Kurdistanê û Swêdayê de ji bo ku hem sivîl bikarbin biçin werin û hem jî ji aliyê însanî ve aliyê mirovî ve alîkarî here were. Tabî Rojavayê Kurdistanê heyet şandin, kamyon tijî alîkarî kirin, şandin ji bo hawara wan ve biçin. Di vê navberê de komek hêzên tenduristî hatin binçavkirin ji aliyê hin çeteyan ve qedera wan çi bû di nava bültenê de eger agahiyê me hebin ez ê ji we re pêşkêş bikim. Yani di şibiya weke rewşa li Efrînê niha mesela ez dîmenekî bi we re parve bikim hûn ê fehm bikin ka ev hêzên ku îro li ser hikûmdariya Şamê ne kapasîta wan, zanîna wan heye tamamê Sûriyê kar bin birêve bibin. Yani ev mantık çawa dikare Sûriyê birêve bibe binêrin. Look at this row of goods that the fighters are taking out from the direction of Sweden, including all sorts of farm equipment, even farm animals taking out with them as they retreat with their weapons and alongside anything else that they can pick up. Look, this is all farming equipment, agricultural equipment, and we know that a lot of these fighters have come from other areas of Syria, so this is clearly not their equipment. They're even taking, look, some actual plants that they picked up along the way, bicycles, anything they can get hold of. This may, hopefully, everyone's hoping this will lead to calm and restore peace. There's not going to be an awful lot for people to return to back in there. Look at this row of goods that the fighters are taking out. Yani rewş li bivî şekliye yani çeteyên girêdayê dewleta Tirkiye yên girêdayê Hetêşê çawa ku di zimanê xwe de serê kaniyê talan kirin, çawa ku di zimanê xwe de ji Efrînê mirîşk dizîn, qaz elok dizîn, darê zeytûnan dizîn, mal û milkê wan talan kirin, çi hebû li ber destê wan ket li kamyona sar kirin birin li vê derê jî hûn dibînin hemî ew alav cihazên elektronîk bigire heta qaz, mirîşk çi li ber destê wan keve ji nav malê dibin. Ew weke ji xwe re weke ganîmet dibînin çünkü malê kafiran e. Ê wan da di mantıqa wan de yani hem dînê wan rê dide yani ez behsa Müslümaniyê nakim, ez behsa İslamê nakim, ez behsa baweriya ola ku ew bawerî pêtînin rê dide wan ku bikaribin mal û milkê cîranê xwe talan bikin. Eger cîranê wan ne li ser ola wan be. Ecêb e. Dunya jî lê nêre. Ji nava cîhana İslamê alim rabin bibêjin ev nabe, tiştekî wisa nabe derveyê mirovahiyê ye. Tabî em li bendê ne ku tiştê wisa bibe. Hevan no niha tiştek ku min ji we re amade kiriye ez hema ji we re pêşkêş bikim çend nûçe. Pêşî em hema wisa bikevin navê. Min serî de çi hazir kiriye ez hîn ji we re pêşkêş dikim. Îro hûn zanin 10 sal di ser komkujiya Sûrûcê re derbas dibû. Di encamê de hûn zanin 33 xort, keçên Kurd, Türk ê ji Qaradenîzê nava wan da laz hebû. Gelek ji netewên cuda em bêjin bu wîsayê baştir e. Dixwastin werin derbasî Kobanî bibin. Ji bo alîkariya zarok, ji bo alîkariya xelkê Kobanî xwastin derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin. Ji ber vê yekê hatin Pîrsûsê, hatin Sûrûcê ciwanên sosyalîst bûn. Navê rêxistina wan SGDF bû. Bîstê tîrmeha 2015 bû li baxçeyê navenda çandê ya Amara li Sûrûca Rihayê li wê derê kom bibûn. Beriya derbasî Kobanî bibin
و کوه لیستیکا لزاروکان بلا بکن داخویانیه که دان چاپمنیه دیده ما داخویانیه ده تقینه کی پر مزن چیه بو دوی تقینه ده 33 جوانا جیانا خوش دستا تفاهاتن قتل کرن بقاسی 100 جوانجی بریندار بون ev êriş xistin suya Daişê. Êriş wê demê ji aliyê kêve hat, istixbarat kêm bû, dewleta Tirkiye rê vekir, ev meseleyekê dine ama hê jî nehatiye eşkerekin. Lê rêxistina Daişê bû yerê girt ser xwe. Ama wê demê dewleta Tirkiye li ku derê bû, hêzên dewleta Tirkiye li ku derê bûn, tedbîr negirtin, yan jî gelo wan rê vekir ji Daişê re. Wan wê demê alîkarî dida Daişê bavêkê vekirî. Bi vîya wê em jî wan gencên xwe bibîrtinin bi rêz û hurmet. Alîkarê Rêveberiya Ofîsa Serokvezîrê Herêma Kurdistanê Ezîz Ehmed diyar kir ku ew dronên ku hatin kanên petrolê, bîrên petrolê yên li 5 deverê cuda bombe kirin ji navçeya Dûbî serabûne. Yani ji Kerkûkê hatine şandin. Ev gelekî balkêş e. Hûn zanin me ji xwe pirsî me digot ev bîrên petrolê yên li Hewlêrê, paşê Amediyê, Zaxo, Duhokê, qismekî li Kerkûkê çawa têne bombe kirin. Kîjan hêz van dronan dişîne ser wan? Ji Kerkûkê rabûne. Li pişt van dronan Iraq heye gelo, İran heye, dewleta Tirkiye heye, hêzên Türkmen henin em nizanin. Divê were lêkolîn kirin. Hefteya borî tam 5 caran êrişê ser bîrên petrolê yên Herêma Başûrê Kurdistanê kirin. Ji Ofîsa Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Ehmed Ezîz Ehmed beyan dike, dibêje ew dronê bombebar kirî yên ku hefteya borî bîrên petrolê yên Herêma Başûrê Kurdistanê bombe kiribûn ji navçeya Dûbêsê ya Kerkûkê hatibûn şandin. Vê mehê 20 êrişên dronan pêk hatin Başûrê Kurdistanê. 7 êriş li bîrên petrolê ketin. Bîrên ku rastî êrişa hatin ev derbûn, Beadir, Tawke, Xurmele, Sersing, Pêşabûrê. Ji ber êrişên dronan Herêma Kurdistanê nêzîkî 200,000 barmîlên petrolê ê hilberînê ji desta wan da kir. Du hêvarê Ofîsa Ragihandinê ya Ewlehiya Iraqê jî got arranjkirina vê dawiyê ya sazî û bîrên petrolê pêşhateke metirsîdar e, bu yerekê xeter e, armanc jê têkbirina aramiya Iraqê ye. Ew jî bi vî wisa dibêjin. Yani berdevkê fermandarê giştî hêzên çekdarî yên Iraqê Muhammed Şia Sudanî Sabah Numan jî li ser êrişan daxuyanî da ew jî bi şiklê xwe dibêje. Ew çi dibêje? Fermandarê giştî hêzên çekdar ferman daye aliyên eleqedar pêwendîdar ku ji bo tespîtkirina encaman lêkolînekê lesgîn bidin dest pê kirin, bira lêkolîn berfireh bibe, her kesî bigire nava xwe. Li hember kesên tekildar tedbîrên tund werin girtin. Hikûmeta Iraqê nahêle tu gef zirarê bide berjewendiyên gelê Iraqê ji bo parastina saziyên giring û serweriya welêt. Hevan niha ez cih didim meseleyên li Sûriyê. Ev Tom Barak carekî din hatiye Rojava. Dawa çi dike, çiş Kurdan dixwaze, heqeten dixwaze Kurdan bi temamî bihelîne di nava sîstema siyasî ya Sûriyê de çawa ku dewleta Tirk hêvî dike dixwaze bi vî şiklî yan însanekî niyet pak e dixwaze siber roja Kurdan garantî bibe û dixwaze Kurd li Sûriyê te daxilê nava hikûmetê bibin. Ka em binirin meselê çi ye? Hevan Mazlum Abdî ji ser hesabê xwe X'ê li ser şoreşa Rojavayê Kurdistanê peyamekî belav kiriye. Pêşî ez wî ragînim peyama wî. Fermandar Mazlum Abdî çi dibêje? Paşê ez ê cih bidim wan hevdîtina. Mazlum Abdî dibêje em salvegera şoreşa 19 tîrmehê ku di rêya serkeftina şoreşa Sûriyê de qonaxeke diyarker bû li gelê xwe li şervanê jin mêr ên hêzên Sûriya Demokratîk pîroz dikin. Em şehîdên xwe bi hemû rûmetê bibîrtînin. Em şehîdên parêzgeha Swêda jî bibîrtînin. Em silavê li wan hewldanan dikin ku ji bo piştgiriya aştiya civakî bûne sedema ragihandina agirbest e. Ji bo xurtkirina aramiyê, ji bo parastina paşeroja nifşên xwe em girêdayê prensîbên şoreşa 19 tîrmehê ne. Em jê re rêz dikirin. Ev tiştekî wisa ye. Di vê naberê de
Evet mesela nuneri taybet ye Seruki Amerika'yı Suriye Thomas Barak İro bi fermandarê giştî Hêzên Suriye Demokratîk Qesedere hevdîtinekê pêkanî li hev civiyan. Dîsa bahsa pêwîstiya yeketiyê kir. Yek dewlet, yek nizanim çi, yek ev êdî biye benîşt di devê dewleta Tirkiyeyê bawer dikim benîştê xwe dane vî camerî jî ew jî aynî tiştê dibêje. Barak di civînê de spasiya Qesedê kir. Derbas be wê derê. Spasî kiriye. Spasî çi kiriye? Ji bo şerê li dijî Daişê. Balyozxaneya Amerîkaya Sûriye ji ber ser hesabê xwe X'ê daxuya kirin ku divê were gotin ku yani spasiya Qesedê kirine basa yeketiya Sûriye dikin, giringiya yeketiya Sûriye falan divê em dixwazin Qesedin da. Yani tije eyn çîrok. Yani vana ve Tom Barak, kîba Tom Barak ji çîroka xwe tiştekî wan danê kirine. Tabii daxuyaniyên rêveberiya Xweser pir cuda ne. Em pergala xwe bi tu awayî belav nakin. 14 sale herema herî aram ku tê de huzur heye Rojavayê Kurdistanê ye. 14 salan me xwe îspat kiriye ku ev pergala me, ev sîstema me dikare civakan di nava armoniyekê de bi rêve bibe. Dikare. Me îspat kiriye û 14 sale tiliya Erebekî xwîn nebiye, tiliya cihûyekî xwîn nebiye, Asuriyekî, Ermeniyekî li Rojavayê Kurdistanê zirar nediye. Cara yekeme di dîrokê de zimanê Asurî Suryanî dibe fermî li mekteban ders tê dayîn. Dîsa bi Ermenîkî li Rojavayê Kurdistanê herkes xwe tê de hîs dike. Ji ber vê niha beriya 3 rojan mijwara pêşkeş kiribû ku ekîbekî din ya Amerîkî hatiye Rojavayê Kurdistanê pêşniyaz li Mazlûm Abdî li hin rayedarên din ê rojava kiriye ku di hikûmetê de ciyê xwe bigirin. Yani di asta Serokwezîrtiyê de her wiha Wezareta Karê Derve de bi taybetî jinên Rojavayê di hikûmetê de cihê bigirin bi rêve bibin. Niha tiştekî derdikeve holê. Gelo ev makiyaj e dixwazin Kurdan di hikûmetê de bi cihê bikin mîna ku nîşan bidin ku hikûmet ya hemû Sûriye yane yani şiklekî xapandin e û wendakirina wext e yan heqeten dixwazin ji pergala hey ya Rojavayê Kurdistanê fayde bibînin. Vaya mirovan dixe nava şik û gumanê. Eger wisa be mirov dikare wê demê pêşniyaz bike dişûna rêveberiyekê hevbeş de ji ber ku mantıqa li Rojavayê Kurdistanê hevano, mantıqa li cem hetêşê vê dunyayê de berovajê hevin, zitê hevin. Yani imkana ku bikaribin bi hev re li ser hin xalên hevbeş bi rêve biçin tune ye. Yani aliyê wan ê hevbeş tune, noxtê hevbeş tune ne. Ya ji bo wî zehmet e. Yani tu nikarî jinekî bikî wezîra Karê Derve ji ber ku ew hebûna jinê di rêveberiyê de qebûl nakin. Yani dibe ew jin serê xwe bigire. İlham Ehmed were Şamê serê xwe dikare bigire? Kî dikare azadiya İlham Ehmed jê bigire? Yan jî wê bê par bihêle ji azadiyê. Kî jan hêz vê dunyayê de dikare? Bu ev însanên fedekarın, şoreşgerên, mücadele kirine. Kî ne ya? Daeş, Colanî, Heteşê û El-Qaide. Heta doh jî ev însanên em bes dikin. Mazlûm Abdî, İlham Ehmed di serkêşiya wan de, rêbertiya wan de artêşekî mezin ava bû di tekoşîna li hember van hêzên cihadîst de. Ji ber vê xema kesekî tune be. Ê min şik û gumana min tune ye. Ku pergala îro ya Rojavayê Kurdistanê weke xwe dimîne. Şipa min tune ye. Natirsim. Tirsa min tune ye yani. Ya temamê Sûriye pêşniyaza min ew bû. Madem li Sûriye fikrên berovajî hene, temam, em wê demê bi qasî 5 salan rêveberiyê em teslîmê rêveberiya Xweser bikin, bila ew temamê Sûriye bi rêve bibin. Paşê jî eger millet bixwaze li gorî demokrasiyê bila hêza din ya ku hatiye hilbijartin dibe ku Colanî be ekîba wî be bila ew werin bi rêve bibin. Wê demê em firqiyê bibînin. Ka azadî çi ye, ka demokrasî çi ye, huzur çi ye, huzur. Ka însan dikarin. Ji ber vê ez dibêjim qey mirov 5 sala rêveberiyê teslîmê rêveberiya Xweser a Rojava bike baştir e li Sûriye. Niha Heteşî xwe îspat kir ku komkujî pêk tîne. Hem
للاصقية ترتوسي لهمبر علوية هم جي فيداويل دورزيان يعني إثبات كر كن نكاره بريفا بدوي معنى تاد بيجم از هما بدو مينم كا مسألة چية هفانا والحاصل توم بارك ديس عين تشتي بيشنياز كريه ام گوه نادن وی ام درباست کن وزارت کاری نافخای از سوریه را گاند کل باجار سوئدای شر و پفچون راوستیانه چکدارین عشیرانجی باجر ترکاندنه سازیا سور جیراد بیشن راونگی ها سوریه یا ما فمروان دا زنین که هجمرا کشتین شهر نها گیشتیه در دورا 905 کسی تبی آگربست کوهاتیه را گاندن روش مروی یا لحرمه گلکی نباشه بیه سدما برتکن برفره این نابنتویجی برکی وزارت کاری نافخوی از سوریه نوردین بابا سر تلگرام را گاند سویدا جحمو چکدارن عشیران هاتیه ولا کرن شر و پفچونین لنوا تاخین باجر هاتیه راوستاندن هولدان خباتین دیپلوماتیک جهنه اگر بس پشتی رکفتنه که کو نابنکاری آمریکای بنابرای حکومت سوریه اسرائیل ده هاتیه کرن ودمه ای پیکات اگر بس پیکات ینا تپیکانین چخاست تپیکانین هم نزانن اما چته حقیقتا پرخوف تفدیگرن آرمانچ او بو کوریل بر دستوردان زیادتر این لشکری یعنی اسرائیل وره گرتن کو بری چند جران ارش حکومت سوئدا کرن آشامی کرن وزیر کاری در و ای آمریکا مارکو رو داخیانیوی برفره از الجیر بحث جوار بحث او جد بجه آمریکا باوه که بردوام لسر بویر پیش هاتنین به اسرائیل اردن سوریه را دنوا پیوندی دایه دنوا تکیلی دایه جبروان سدمان البته اردن جی اسرائیل جی سوریه جی جبر کو جیران هبودنه یکیتی اروپا جی داخوین یکی دایه به کیفخاشی پیشوازی لرای کفتن آگربسته کر راگهاند کو او جبر شر مذهبی شوک بیه یکیتی اروپا شوک بیه وچما یکیتی اروپا شوک تکنیا بوان کم کجی حقیقتا یا فرانسا جی همو آلیان خواست کو به تندی گریدای آگربسته بن پک بینه باشه اسرائیل گمان خواهد درباره سوزن سرکوماری سوریه احمد شرا داده انج بو پرستنا ملتین جدا این سوریه یعنی احمد شرا خاشو سوز دایه که اوی جیه بدن حمی که منتوین لسوریه لإسرائیل ده بجه باوریم پینایه وزیر کاری در وی اسرائیل گیدون سار ده پاروکرن خود نویسی لسوریه یا شر جیانا کردان جیانا درزی علوی یا جیانا خریسیان ده خطریه دایه ده تولیکی دایه وزیر کاری در وی اسرائیل ده بجه باشه وزیر کاری در وی آمریکا مارکو روبیو برای حساب خواه ایکسی راپورک بلاو کر یعنی پیامه کی خواست که ریوبریا لشامه ریل بر کم کجیان بگره دوی دستلاتاری ایدی دستور نده دستریجی لجنواره کرن دستریجی لمال و ملک ملت واره کرن کشتن چه ببن دوی ری نده مارکو روبیو بالکشتان سر هبون داعشیان و چکدارین تندرو این دنوا ویشاری دا بنیرن لسر سنگی هن چکداران داعش آلا داعشی هبو سمبولا داعشی هبو امریکا د سه روزه انداویده د درباره بویر گشتدان ترسناک و خطر این باشور سوریه ده به اسرائیل را به اردن را به رایدار شامی را دنا و هولدان که خورد تایه دوی دستریجی و کشتن مروین به گناه اکو قومی بداوی ببه اگر رایدار شامی بخوازن در فتا آواکرنا سوریه که گرتی آواکرنا سوریه که برفره و آرام یا کج داعشی آزاد بیه یا کج کنترل ایران آزاد بیه دوی بپاریزن جبو کو وی که بکن دوی چی بکن به بکارانی نه هزین خواهین اولهیه آلیکاری بکن دا کو داویل وی کار ساتی وره آنین یعنی هیجی امریکا دنواوی هیویه دایه که هتشه جولانی کاربه خوش داعش دور بگیره سوریه بگینه آرامیه هیویه امریکا حقیقتا هیویه که پرمزنه عجایب هیویه که مزنه وانا رول دکن وانا حنکی خوبی انسانات دکن یعنی مارکو روبیه نزانه که هتشه جولانی اندامین بره داعشینه ایوان خسته و لیستا تروره ام جوان هیم بون که وانا همو تروریستون و جهادیستون و نظام چه دوی
her kesê ku sûçê hovane pêkanîne li Swêdayê di nav de yên ku nava refê wan de ne yani yên heteşeyî ên berpirsyarî girtine ser xwe êriş pêkanîne dibe çi bikin wana ji herêmê dûr bixin berpirsyariya wan hebe di nava artêşê de berpirsyariyê erka wan jê bigirin ji wezîfê bigirin wekî din divê şerê di navbera komên durzî û bedewiyan ên herêmê de bi temamî rawestin berpirsyarên komkujiyan werin tespîtkirin û cezakirin dixwaze robiyo ya Zekeriya Sezer mala te ava ya bi xwedê tu me dewlementekî bi vî avayê her hebe soz ez ê van alîkarî ku dişînin hemî bixim xizmeta hevalê xwe yê rojnameger ê ku pêdiviya wan pê heye ev mühîm e hevalên ku bixwazin alîkariya aborî bişînin tam li ser ew tam li kireka fotoğrafê min aliye rast e ew linkekê heye pê linkê dikin hûn dibin abone mehane navî Tirkî de katıl butonî heye hûn dibin abone edî hûn çiqas bişînin wana em dixin bütçe tevê hevalê min ê ronî reha em wana em ê nava xwe de bi şiklekî bixin xizmeta vî kanalê spas dikim ji we re hûn zanin ne ev sê çar hefte ne eleqeyekî pir mezin heye ji bo kanala me gelekî tê temaşekirin bi taybetî ew drama malbata guran bi sedan însan spasyamek ji mağduriyetê têr bûne însan dêdî dixwazin edalet ciyê xwe bibîne pelsa mala te ava ji bo alîkariyê her hevin bi vî şeklî bidomîne çikire me xwe ama tabî ême karsazên me ê milyoner hebin ku heqetin em bingeha saziyekî mezin ya rojnamegeriyekê serbixwe azad ava bikin vaya tabî tercîha me ye ya wê demê mirov dikare saziyekî berfireh bawer bikim bi sedan hevalê me rojnameger hene diçin di xebatên civakê de ê derve de dixebitin ew zanîna xwe a rojnamegeriyê temamî bîla sebeb derbas dikin pir heyf e pir heyf e yani eger saziyekî me wisa ê rojnamegeriya serbixwe hebe mirovan hevalê xwe hemî bîne bixe xizmeta civakê û bi rêya van karsazên me ê milyoner mirov meş li van hevalê me belav ke ku hewcedariya wan bi derva nemîne çima nebe süper dibe ya milletê me jî dikare mesela milletê me eger kanalê me temaşe bike sirf bi temaşekirine ya tiştekî wan de nakî mesela îcab nake tu alîkarî bidî îcab nake tu ji bütçe xwe bidî însanên herî feqîr jî sirf YouTubeê temaşeke ji xwediyê van kanalan ra dibe alîkarî û rojnameger jê fayde dibînin yani tu rojnamevanê xwe dixî xizmeta xwe çiqas tiştekî baş her hevin hevserokatiya konseya revebra kecekê jî ev meseleya komkujiya bahsa komkujiya li Sûrûcê kiriye ya Pîrsûsê wan sî û sê gencên me ê Kurd Tirk ji netewên cuda bi bîr tîne bi rêzdarî ya meselekî din heye hevanno ev dewleta Tirkiyê adetê xwe yê xirabkirina goran bernedaye mesela goristana şehîd Rojhat Belûzerî li herêma Botan Bestayê li vê goristanê cenazeyê 144 gerîlayên HPG-YPG hene di sala 2013 de jaliyê gerîlayan ve li deşta gundê Xirpkê Bestê hatibû çêkirin li derdora goristanê avahiyên wekî Mîvangeh hene mezged jî hatibûn avakirin di sala 2016 de jaliyê artêşa Tirk ve bi kepçiyan bi balyozan hatibû rûxandin hatibû hilweşandin niha dewleta Tirkiyê van kirinên xwe yên hovane didomîne bi kepçiyan dîwarê hewşa goristanê her wiha avahiyên derdora goristanê hatibûn çêkirin niha dîsa hemî hatine xirabkirin 144 gorên gerîla yek bi yek bi balyozan hatine xirabkirin kevirên ku li ser ew kêlîkên nav paşnavê wan kûniya wan li ser bû tev hatine perçekirin ê derrabin bi vî dewletê re em ji xwe re bi hev re bijînin yani hurmeta wan ji bo maneviyeta Kurdan tune ye hurmeta wan tune ye etik exlaq nizanin ev însanên raqîbê me
Cana dema merov nûçe pêşkeştike 20 dakika bejî 30 dakika bejî naberê de cana tiştên pir girîng pektin deqeya davî wê demê merov tam ji canan ji bernamê derdikevim dinêrim tiştekî pir girîng qewimiye û çaxê heyfa mirovan pê tê ye. Ez ana xatir ji we bixwazim bihêviya rojên xweş azad mala wê ava hevalno ji kerema xwe re hevalê ku nebûne abone bibin abone vê kanalê pêş bixin hemû nas û dostê we heval û hogirê we kî heye kî tune jê re bişînin yani 30 salê me tijî bû di vî xebatî de êdî em heq dikin ê me jî saziyekî me ser bixwe wisa berfireh çê bibe ku merû bikare be ji miletê xwe re li gorî dilê xwe xizmetê bike baş e dem baş silav rez